Temaşevanên hêja em bi agahiyê filîmekî nû dest pê dikin, filîmekî Kurd. Bi taybetî ev film qala têkoşîna jinên Kurd ê YPJ yê li dijî Daişê dike. Derhênerê film Faik Felaq e. Ev film bi taybetî li dor çîroka sê jina tê honandin. Yek ji şervaneke YPJyê ku bi çavê wê têkoşîna li dijî Daişê vedibêje. Jina duyemîn jineke ciwan a Ezdiyê ku di emrê xwe zaroktiyê de ji aliyê Daişê de hatî revandin û 7 sala di destê wan damayê ew jî vê pêvajoya dîlgirtinê tîne ziman. û jina sêyemîn jineke Alman ku demekê di nava Daişê de li dijî YPJ şer kiriye. Ew jî bi taybetî stratejî û şerê Daişê li dijî YPJ vedibêje. Ango bi sê perspektîfê cuda vî şerî ravedike ev film ji ber vê yekê jî taybet e û di 23 meha pêşiya me de ango di 23 tîrmehê de Temmûzê de wê li sînemayê Almanya were nîşandan. Niha em ê bi hev re li fragmana vî filmî û agahiyê derdorê temaşe bikin. Dinava civakekê de eger zilim li ser jin hebe, şiddet hebe, ew wela ticarî azad nabe, ticarî rizgar nabe. Filmê Tomay Sisters ango ji bo xwişkê min ku derhêneriya wê Faik Felaq kiriye 23 Tîrmehê wê li Almanyayê werê nîşandan. Fragmana filmê Tomay Sisters hate weşandin û mijara filmê balê dikişînê dema berxwedana li hember Daişê Rojava. Derhênerê film Faik Felaq derbarê film de wiha axivî. Her cara ku min ji hevalên xwe yên Alman re behsa YPJ û jinên Kurd kir, ew gelekî heyran bûn. Piraniya wan agedarî tune bû li ser jinên Kurd. Azadiya wan, cesaret û xebata wan li dijî Daişê, wekî ku hûn dizanin li Ewropayê bi taybetî li Almanyayê tirsa bi terorîzmê gelekî mezin e. Ji ber vê yekê min xwest filmekî li ser YPJ çê bikim û ji cîhana Rojava re nîşan bidim ku jinên YPJ ne tenê ji bo gelê xwe di rastiya xwe de bi navê hemû cîhanê li dijî Daişê şer kirin, têkbirina wê rêxistinê li roleke giring girtin ser milê xwe. Di sala 2025 de me biryar da ku vî filmî çê bikim. Di destpêka salê de bi kameramanekî Alman re ji bo 2 heftiyan çûm Rojavayê Kurdistanê me li Qamişlo Hesekê film kişand. Derhênerê film derbarê film de ev agahî jî hevpar kirin. Film li ser sê jinan e. Yekem berxwedan e. Ew hevaleke YPJ ye ku hê jî bi awayekî çalak li dijî terorîstan şer dike û çîroka xwe ya YPJyê ji me re vedibêje. Duyem Sepan e, keçikeke êzîdî ye ku di zarokatiya xwe de ji aliyê Daişê ve hatiye revandin û 7 salan bi dîlgirtî destê Daişê de maye. Ew rizgarkirina xwe ya ji destê YPJ vedibêje. Sêyem jinek Alman e ku berê beşdarî Daişê bûye, ew perspektîfa xwe ya behsa şerê Daişê ya li dijî YPJ dike. Film nêrîneke berfireh li ser YPJ û jinên Kurd pêşkêş dike. Armanca min ew e ku li Ewropayê bala gelek kesan ber bi YPJyê ve bikişînim û agedariya li ser xebata wan zêde bikim. Film 23 Tîrmehê li hemû Almanyayê wê bikeve salonên sînemayê. في أول أيام الحصار ضلينا 13 تقريبا 13 يوم محاصرين بقرية كوتشو من قبل دواعش. ناس مقتولة هنا، ناس مقتولة هنا، دخان. الناس واقفة حول الشارع كلها تصفق الله أكبر الله أكبر الله أكبر. فأبوي كان يقول لأمي غطي راس الأطفال غطي راس الأطفال. نبكي نصرخ ما نعرف شنو مصيرنا، راح نموت. إلى آخر شيء كان الشيء اللي ما أني انتظره